Çend rojeke berdewam pêleka befirbarînê sinûrê qeza Amêdiyê vegirtî. Vê befirbarînê hewlatî dilxweş kirîne ji ber zêdebûna rêja avê ji ber ku astê avê ta radeyekî kêm bûbû. Eger wisa çûba salê berê konîk hemî hişk bibîn. Spas bi Xwedê ev sala gelek befir hatiye ve du roj e. Rêget hatin û çûnê jî astengî dê danê be elhemdulillah yê hêdî hêdî paqij dikin. Spas bi Xwedê. Me pêşbînî hindê nedikir ew spas carê spas bi Xwedê ku ev e çend rojeke befir û baran berdewam barin dever Amedê taybet û pêşbîniyan dête kirin ku pitir par hatiye barîn û pitir av hatiye bin erdî ve. Ez wê ez wê barê me ku ev sale dê pitir kanî û cûyê ew ê par nehatine zêdin dê ev sale pitir hêne avrêjtine ku dibêjin. Digel hatina befirbarînê berdewam tîmên ramalînê cadeyan paqij dikin ji bo vekirina rêyên serekî. Befirbarîn ya berdewam e û zêdetirî sih santîmetra li dewrûberê Amêdiyê û Amêdiyê befir bariye. Her ji destpêkirina barîna befrê tîmên me yê ramalîna befrê berdewam in bo paqijkirin û vekirina rêkê û ta nûke jî karê xwe dikin. Rêkên yên derve û yê di senterê bajêrî hemî nûke hatîne vekirin û rêkên gunda jî înşallah dê dest pê kein dê vekein û hindî dirastin heta hemî vedibin. Ta niha zêdetir ji sîh sentîmên befrê barîne. Rêja herî zêde ya befirbarînê li sinûrê nahiya Kanîmasê bûye. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.